Bi gotina xwe hî Bavê me ezmana. Were ya Xudan gelê xwe pîroz bike bi rûmeta xwe. Em ya Xudan îro rûmeta te bibînin. Em dengê te bibîsin ya Xudan. Tu me pîroz bikî. Tu bingehek nû bidê me ya Xudan ku em jiyana xwe li ser ava bikin. Em daxwaziya te di jiyana xwe de bi cî bînin hey Xudayê me ezmana. Ya Xudan em ji te hez dikin, ber vê yekê em dixwazin dengê te bibîsin, gotina te fêm bikin, daxwaziya te di jiyana xwe de bi cî bînin hey Bavê me ezmana. Bere navê te pîroz bê û gelek spas ya Xudan ku îro tu dixwazî tu xwe ji me re diyar bike hey Bavê me ezmana. Bere navê te pîroz bê ya Xudan. Ebdê xwe jî pîroz bike bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Halêlûya. Xudan Îsa Mesîh di Kitêba Pîroz de dawetek wî heye, dawetî me dike, ban me dike. Di Încîla Metta de beşa 11 û ayeta 28an ban me dike dibêje, Ya hemû kesê westiyayî û bargiran werin cem min. Em çi bikin ya Xudan, em bên cem te em çi bikin? Dibê, Ez ê vehesiyê wedim. Ez rihetiyê didim we. Ez rihetiyê didim we. Ez vehesiyê didim we. Ban me dike. Em herin ba wî, em werin ba wî û em vehesiyê bistînin. Ban me dike, ji ber dizanê di jiyanê de em pir westiyaye. Pir tişt hene di jiyanê de, di dinyayê de me diwestînê, me ditêşînê, me dişkînê, zulmîtî pir heye, êşek pir heye, xemgînî heye, feqîrtî heye, her tiştê nexweş hene. Çima? Ji ber ku wek ku Kitêba Pîroz dibêje dibê Xwedayê vê dinyayê, Mirov çi kirine ji wa? Mirov bindest kirine. Çavê wa girtiye. Xwedayê kî Xwede vê dinyayê? Îblîs. Çavê mirova girtiye. Xweda ban me dikê dibê werin ez vehesiyê wedim. Ez vehesiyê wedim. Xweda dizanê ti carî em nikarin wek mirovan ti carî em nikarin vehesiya xwe li cîkî din bistînin dûrî wî. Dûrî Xwedan Tenê nexweşî heye, tenê êşek heye, tenê giranî heye, zulmîtî heye. Lê bi Xudan re aştî heye, azadî heye, xêr û xweşî timî li ba Xwedayê me heye. Ji ber vê yekê ew ban me dike. Ew bav e, şivan e, ban me dike. Ê hemû kesê westiyayî û bargiran. Bi rastî hemû mirovê di dinyayê de westiyane. Hemû mirovê di dinyayê de êşek di jiyana we de heye. Ji ber vê yekê Xweda ban dike dibêje hemû kesê ew kesê ê dixwazin vehesiyê bistînin, Xweda dibêje dibê werin ba min. Te li vehesiyê digerê, te li xweşiyê digerê, Xweda ban te dike dibê wer ba min. Ji ber ku ew dizanê li ti ciyekî din tu nikarî bibînî. Li ti ciyekî din tu vehesiya xwe nikarî bibînî. Dîsa jî di nameya Efesos de beşa çaran û ayeta 31ê ji me re dibêje, Fêrkirinekê didê me, dibê bila her xerabî, her tehlî, hêrs, xezeb, qîrîn û buxtan ji nav we dûr bikeve. Ji nav we rabe, ji nav we dûr bikeve. Gelek mirov hene xweşî di jiyana xwe, xweşiyê di jiyana xwe de nabînin. Nabînin ku jiyana wan di xweşiyê de ye. Gelekî janê dikişînin, nexweşiyê dikişînin, tamsariyê dikişînin. Û bi ser vê qest van tişta tevî de jî ew dibêjin dibê kesê ê ku zulmîtî li me kiriye, kesê êşek kiriye jiyana me de em li wa bihurtine, me me ew efû kirine. Û têkiliya xwe bi wa re derbas dikin wek ku wan efû kirine lê bi rastî ew di hundirê dilê xwe de wan efû nekirine. Di jiyana xwe de di têkiliyên xwe bi wan re û bi xeyrî wan re di dilê xwe de dibêjin dibe me we efû kiriye. Lê bi rastî dema ku digihên wan di jiyana xwe de di elaqeta xwe bi wan re bêli dike ku wana hîn wan efû nekiriye. Ji ber vê yekê Xweda ban dike dibê werin ez vehesiyê bidim we. Werin ez rehetiyê bidim we. Di namaya Efesos de dibêje dibê bera her xerabî û her talî û hemû her hêrs, xezeb, buxtan ji nav we dûr bikeve. Bi erebî dibêje kul merara we sext we xedeb we siyah we tecdîf we kulle xubth. Bera ji nav we rabê, ji we dûr bikeve. Çima ji nav me? Dibê hûn yê ku hûn bûne zarokên Xudan. Hûn yê ku hûn ji tariyê derketine hatine ronahiyê. Bera her xerabî, her hêrs û buxtan û qîrîn ji nav we dûr bikeve. Çimkî ev karê hanê ne karê we ne. Ev sîfet ne sîfetê zarokên Xudan in. Gerek ev ji nav we derbikevin. Ew mirovê ê ku zulmîtî li we hatiye kirin, mirovan gelekî xerabî di jiyana wan de kiriye. Ew mirov biryaran distînin li ser çi esasê? Li ser esasê birîna xwe. Tu warê ji wan pirs kê tu bê ma ka dinya çawa ye? Yê ji te re bêjê dinya xerabî ye, dinya zulmîtî ye, dinya êşek e. Teyib têkilî yanî ku em karin têkiliyekê bi mirovan re girê bidin, ma tiştekî qenc e ku em dilê xwe ji mirovan re vekin, em baweriya xwe bi wa bînin. Bala xwe bid gotinê wa yê çi bêjin. Ê bêjin helbet na. Baweriya xwe, têkiliya xwe bi mirovan ve girê neda. Ji ber ku mirov tev wek hev in, tev wek hev in. Çawa wek hev in? Mirov tev zulmîtiyê bi hev dikin, xerabiyê bi hev dikin, êşeka didin hev, hev birîn dikin, ev tenê heye. Biryarê ku di jiyana xwe de distînin li ser bingeha birînê wa ye. Di jiyana xwe de birîn bûne, tamsarî di jiyana wa de heye, êşek di jiyana wa de heye, li ser vê êşekê, li ser vê birînê biryaran distînin. Û bi ser vê tevî de jî Heger tu ji wa pirs kî, ma ew ê ku zulmîtî li te kiriye, te lê bihurtî, te ew efû kir? A çawa? Ez bawermend im, herbet min ew efû kiriye. Biryara wî bibîne, jiyana wî bibîne, tê qenc zanî wê, tê qenc bibînê ku ev însan lêborîn nekiriye. Bi gotinê lêborî ye. Li wî, li wan mirova bihurtiye. Lê bi rastî. Bi şeklekî fi'lî ewî lêborî nekiriye, mexfîret nekiriye. Ji ber vê yekê Xuda dibêjê ban dikê dibê werin ba min ez ê vehesiyê bidim we. Heger em pirs kin ya Xudan em werin ba te em ê çawa vehesiyê bistînin? Gelo gerek em çi bikin heya em vehesiyê bistînin? Dibê barê min Rakin ser piyê xwe. Ya Xudan ez bi xwe, piyê min barê min li ser e. Min bi xwe barê xwe rakiriye. Xuda dibêje dibê ma dema tu werê ba min, tê çawa vehesiyê bistînî? Tê barê li ser piyê xwe tê çekê ber lingê min, ber xaça min û tê barê min hilgirê. Tê barê min bavêje ser piyê xwe. Barê min hêsan e, sivik e. Barê min hêsan e û sivik e. Xuda dibêjê gerek tu barê li ser piyê xwe tu çekî erdê. Tu bavêjî. Tu bavêjî ber xaça min. Û tu barê min rakê barekî sivik û hêsan. Kîja barê li ser piyê min ya Xudan ez rakim? Barê zilmîtiyê, barê xerabiyê, barê êşekê, birînên di jiyana te de tevî bîne ber xaça min û çeke ber xaça min. Li ser ser piyê xwe bavêje. Çi bar li ser piyê te heye, bavêje. Birîn, êşek, zilmîtiya ku bi te hatiye kirin, li ser piyê xwe bavêje. Xuda dixwazê ji me re bêje, qebûl meke. Tu di jiyana xwe de, tu jiyana xwe bi rengekî xemgîn tu derbas bikî. Ew mirovê ê ku hêviya we di jiyanê de nemaye, tu qebûl neke jiyana xwe bi vî rengî tu derbas bikî. Xweda naxwazê tu bi vî rengî jiyana xwe derbas bikî. Çiqas zulmîtî bi te hatibê kirin, çiqas xerabî bi te hatibê kirin qebûl neke tu wek mirovekî bawermend tu jiyana xwe bi vî rengê hanê tu derbas bikî. Bi fikrekî xerab, bi fikrê ku timî êşek di jiyana te de heye. Dema tu bê ba Îsa Mesîh û tu baweriya xwe bi wê bînê, Xwedan hemû bar ji ser te ra kir. Dema tu tê ba Xwedan Îsa Mesîh, tu baweriya xwe bi wî bînê, Bar li ser te namînê. Bar li ser te nîne. Tu bawermend î? Bar li ser te nîne. Çima? Ji ber ku Îsa Mesîh ew bar tev li ser piyê te ra kir. Barê xerabiya ku di jiyanê de bi ser te hat kirin, Xweda ew barê hanê ser te rakir. Bi wî fikrî jiyan neke. Timî di fikrê me de ye hîn bar li ser piyê me heye. Na na Xwedan hemû derfet, hemû îmkaniyat ê ku tu karî bê lêborînê bikê, tu karî bê êşek û zulmîtiya ku di jiyana te de hatiye kirin bi ser te de, tu karî ji bîr bikê. Xweda derfet dayî te. Xweda derfet dayî te ku tu karî bê ji bîr bikê û tu jiyana xwe bi awayekî derbas bikê bi wî awayê ku bar li ser te nîne. Zulmîtî bi te nehatiye kirin. Tu zanî ino zilmîtî bi te hat kirin, lê ew êşek, ew birîn di dilê te de nema heye. Xweda derman kir. Xweda derman kir. Xweda te ji wê birînê şefa kir. Ji ber vê yekê dibêjê dibê qebûl neke tu jiyana xwe bi wî fikrî derbas bikî. Ew birînê ku di jiyana te de hatin kirin, wan negire, wan berde, ji bîra bike. Bihêle herin. Xweda dixwaze ji te bistînê lê tu dimînê di digirê. Xweda dixwaze ji nav destê te rakê lê ême hîn me çi kiriye? Hîn em ew birîn girtine. Em naxwazin berdin. Pir mirov hene ji birîna hez dikin. Ji xemgîniyê, ji hizn hez dikin. Tiştek di jiyana wan tune ye. Keskî zilmîtî li wan nekiriye. Lê hez dikin xemgîn bin. Hez dikin li wan kilama bibîsin ew kilamê ê xemgîniyê. Zarokeke emrî wî 12 sal e tê bibînê kilamekî lê dibîsê ew kilamê hane ê ku yekî ki dinya bi serî wî dixera bûye. Çi bi te hatiye? Emrê te 12 sal e, 13 sal e. Tê bibînê li ser Facebookê yan li ser tiştekî daniye jiyan birîn e, jiyan êşek e. Te çi jiyanê dîtiye heya ku dibêjî jiyan êşek e? Em hez dikin. Kî dihêlê em ji van tiştê henî hez bikin? Xwedayê vê dinyayê. Xwedayê vê dinyayê dixwaze te jiyana xwe bi xemgînî de derbas bikî. Lê mirovê bawermend gereke ne bi vî fikrê hanê, jiyana wî ne bi vî rengî bê. Çima? Xudan Xwedayê şahiyê ye. Xwedayê me Xwedayê şahiyê ye. Îlahna îlah ferah. Xwedayê min Xwedayê şahiyê ye. Xweda naxwaze jiyana te bi xemgînî derbas bibe. Wan birîna berde, ji bîra bike. Bihêle Xudan bistînê. Pir tişt hene di jiyana me de, pir tiştê xerab in. Xweda tê ji bo ku wana ji jiyana me derixînê, em naxwazin. Ya Xudan bihêle, ez jê hez dikim, bihêle. Tu carî Xweda tişkî ji jiyana te dernaxînê, ew tişt ku tu jê hez bikî. Pir hene çixarê vedixwin. Em dixwazin em ji dev çixarê berdin. Nikarin ji devê berdin. Ya Xweda tu çima alî min nakî? Xweda alî te nakê ji ber tu jê hez dikî. Çixarê îkrah bike Xweda yê bihêle ji te wê derfetê bidê te tu ji devê berdê. Xweda tişkî ji jiyana me dernaxînê heger ew tiştê hanê em jê hez dikin. Em jê hez dikin çi yanî? Yanî me ew girtiye em naxwazin berdin. Em naxwazin derxînin. Ya Xweda nestîne ji me em jê hez dikin. Bihêle. Bihêle. Di Zebûran de çi dibêjî? Dibê heger min gunehek di dilê xwe de lorand, yanî gi tu lê tu wê gunehê bilorînî, tu bihêlî, tutebtib ala el-xetiye, tiştek xerab heye di jiyana te de, tu wî wê xerabiyê dilorînî, Xwedayê çawa ji jiyana te dirixîne? Û Xwedayê çawa yê ji te bibîsî heger tu daxwaziyekê jê bikî? Zebûr dibêje dibê heger min xerabiyek di dilê xwe de lorand Xweda min nabîsê. Ji ber vê yekê birînên di jiyana te de, xemgîniya di jiyana te de Xweda dixwazê bistînê berda. Megire ji ber Xwedan, megire. Xweda dixwazê ji te bistînê û ji jiyana te derxînê û hestê jiyana te biguherînê. Hestên te biguherînê, ewatifek. Ew hestên birînê, ew hestên xemgîniyê, ew hestên êşekê, zilmîtiya ku timê tu dibêjê zilmîtî li me hat. Xweda dixwazê wan hesta ji te re biguherînê. Xweda dixwazê lê em digirin. Wataya ku û tu mirovekî lêborînê dikê, yanî tu dixwazê tu wek lawê Xweda tu jiyan bikî. Tu bi rastî lawê Xweda bî. Dema ku tu naxwazî lêborînê bikî, yanî tu naxwazî tu jiyana xwe pişabûn derbas bikî. Yanî tu dixwazî ew tiştê ku tu bigirî û tu lêborînê nekêlî, tu na tu dihêlî ew tiştê hanê, ew xemgînî, ew zilmîtiya hanê, tu tu ew zilmîtiya hanê heger tu bigirî û tu lêborînê nekî, yê kêfa te ji te bistînî. Yeslib minka ferahak. Wexta ku tu li mirovan biborî, tu dixwazî daxwaziya Xwedan di jiyana xwe de bi cî bînî. Wexta ku tu lêborînê nakî, tu xwe bindest dikî. Tu xwe bindest dikî. Dema tu lêborînê dikî, dema ku ew ê birîn kir jiyana te de, zilmîtî li te kir, êşek kir jiyana te de, dema tu lê diborî, tu wî azad dikî. Û dema ew azad dibê, tu jî azad dibî. Tu bi xwe azad dibî. Li wan biborin da ku Xudan jî li we bibore. Îsa Mesîh wilo ji me re dibêje. Xuda dixwaze bi rastî tu azad bibî. Ti kes nehat ba Îsa Mesîh û bindest dima. Çima? Ji ber ku Xudan derfetê didê me em lêborînê bikin, em ji bîra bikin, hestên me yî xerab diguherînê. Ji. Ji ber vê yekê tu azad î. Tu azad î ji hemû birînên jiyanê. Lê heger hîn lêborîn di jiyana te de hîn te bi kar neaniya, hîn tu tu li mirovan digirê û tu li wan naborî, naxwe tu mirovekî bindest î. Tu mirovekî bindest î. Xwedan dixwaze tu bi jiyana xwe, jiyana te bi wî re Xwedan dixwaze tu pê şa bibî. Tu pê şa bibî, testemte bi heyatek ma Allah. Xweda vî tiştî ji te re dixwaze. Çawa tê karîbê? Dema te barê li ser piyê xwe, tu bavêjê ser ber xaça Îsa Mesîh û te barî wî rakê ser piyê xwe. Barî wî çi ye? Barê wî Îsa Mesîh li ser xaçê goya Xwedan li wan bibore. Ew nizanin bê çi dikin. Ew nizanin bê çi dikin. Û bi rastî jî heger mirovekî bawermend şaştiyek li dijî te kir, ew mirov şaştî li dijî te kir ne bi daxwaziya xwe, bi daxwaziya Îblîs. Yanî ew mirov heger hişyar ba ewî ew ê şaştî li dijî te nekiribana. Lê dema tu lê diborê û dema tu bi wî re didê û disînê li ser wê şaştiya hanê, heger ne bi ne ne bi daxwaziya xwe şaştî bi te kir, helbet ew ê lîborînê ji te bixwazê û tu wîna hûn ê vegerin wê têkiliya xweş û pîroz a ku Xweda kir nav we de. Gotinê Xwedan Îsa Mesîh bîne bîra xwe, ew çi dibêjê? Dibê Li neyarê xwe, ji neyarên xwe hez bikin. Ji neyarên xwe hez bikin. Ew kesê lanetê li wan dikir, li we dikin wan pîroz bikin. Ji neyarên xwe hez bikin. Yên lanetê li we dikin wan pîroz bikin û ji bo wan dua bikin. Ew mirovên ku xerabiyê li dijî we dikin. Îsa Mesîh dixwaze van gotina em di jiyana xwe de bi cî bînin. Em ji neyarên xwe hez bikin û ê ku lanetê li me dikin em wan pîroz bikin, kesê ku li dijî me xerabiyê dikin em ji bo wan dua bikin. Ev gotinê Îsa Mesîh in ji bo me. Ew dixwaze em vê em van gotina di jiyana xwe de bi cî bînin. Hîn bêtir Xudan li ser vî mewdûê, li ser vî tiştê hanê di kitêba pîroz de hîn bêtir me fêr dike. Dema di Încîla Metta de beşa 18 û ayeta 21 û 22 an Bitrus jê pirs dike, Ya Xudan heger birayê min li dijî min şaştî kir, ma heya çend caran ez lê biborim? Ma heya heft caran? Îsa Mesîh jê re dibêje, Ez ji te re nabêjim heya heft caran, lê ez ji te re dibêjim heya heftê carî heft caran, heger birayê te li dijî te şaştî kir, lê bibore. Heta heftê carî heft caran. Yanî ew naxwaze tenê reqemê ez bînim ber çavê xwe. Ew dixwaze ji min re bêje her careke ku birayê te li dijî te şaştî kir û lêborîn ji te xwest lê bibore. Heta ku ew nehat lêborîn ji te nexwest tu lê bibore. Çima ya Xudan? Ma tu dixwazê ez ma tu dixwazê birayê min timî şaştiyê li dijî min bike? Helbet na. Ev gotina ez ji te re dibêjim ez ji wî re jî dibêjim Xudan dibêje. Lê tu, tu ê ku îro tu gotina min dizanî, ê ku îro têkilî di navbera min û te de heye, Xudan dibêje dibê li wan bibûre. Ji bo ku tu azad bibî, ji bo ku tu birîn di jiyana te de nemînî, ji bo tu nemînî di bin bar de, ji ber ku min bar li ser te rakir, bar îda li ser te nîna. Xudan dixwaze tu bi vî rengî jiyana xwe bikî. Nameya Kolosî beşa sisiyan û ayeta sêzdan dîsa ji me re dibêje, Li hember hev bêhinfereh bin. Eger gazina yekî ji yê din hebe, çawa ku Xudan li we bihurtiye, hûn jî wisa li hev û din biborin. Çawa Xudan li we bihurt, hûn jî li hev û din biborin. Kema ğefere lekum. El-Mesîh hekeza entum eydan îğfirû li ba'dekum el-ba'd. Nameya Efesos beşa çara û ayeta 26an dibêjê dibê hêrs bibin lê gunehê nekin. Hêrs bibin lê gunehê nekin. Îğdebû welakin la tuxti'û. Dema ku dibêjê hêrs bibin lê gunehê nekin yanî nabêjê hêrsbûn, xedeb, guneh e. Wilo ji me re nabêjê. Nabêjê ku hêrs guneh e. Lê dibêje dibê fi'lê ji dûv hêrsê tê, karê ku ji dûv hêrsê te dikê ew guneh e. Tu çi dikê piştî ku tu hêrs dibî? Îxdebû lakin la tuxti'û. Nehêlin ku hêrsbûn bihêlê hûn gunehê bikin. Nehêlin fi'lê piştî hêrsbûnê bibê. Guneh. Nemaya Efesos beşa çara û ayeta 26an wek ku min got bê hêrs bibin lê guneh nekin. Xudan dixwaze ez di gotina wî de bimînim. Ez li gor gotina wî jiyan bikim. Çawa? Dibê bi hezkirin. Bi hezkirin. Ez li gor gotina wî jiyan bikim û ez bi hezkirin têkiliya xwe bi her mirovekî re berdewam. Gotina wî çi dibêje? Dibê li hev bibûrin. Li hev bibûrin çawa ku Îsa Mesîh ew li me bihurt. Wexta ku ez lêborînê nakim, ez nahêlim hezkirina Xudan di jiyana min de bi kar bê. Ez nahêlim hezkirina Xudan, ez nahêlim hêza Xudan di jiyana min de karekî qenc bike. Dema ku ez gotina Xwedê di jiyana xwe de pêk bînim, hezkirina Xudan li gor wêna ez têkiliya xwe bijîm, ez ê bihêlim ku hêza Ruhê Pîroz di jiyana min de derikeve. Xudan dixwaze ez bi hêsanî lêborînê bikim. Iğfir bi sihûle, bi hêsanî lê li wan bibore. Ne ji bo wan, ji bo xwe. Ji bo xwe. Ji bo barê te sivik bê, ji bo bar li ser te nemînê, bi hêsanî bibore. Xerabiyê, êşekê, birînê di jiyana xwe de negire dema Xudan bixwaze ji te bistînê. Negire, wa berda, bi hêsanî berda. Heger Birînek di jiyana te de çêbû bê ji mirovekî bêyî ku ew werê ba te û lêborînê bixwaze, heger tu karî bê herê ba wî, here. Tu vî karî bike di jiyana xwe de. Tu here ba wî û jê re bêje bê te xerabiyek li dijî min kir. Te birînek kir jiyana min de. Her ba wî û vî karî bi wî re bike. Heger lêborîn ji te xwest lê bibore. Heger lêborîn ji te nexwest dîse lê bibore ji dev wî berde. Xudan dixwaze bar li ser te nemînê. Xudan dixwaze bar li ser te nemînê. Hat ba te lêborîn xwest lê nexwest tu lê bibore ji bo te, ji bo tu azad bibê, ji bo tu ji barê gunehê, ji barê nelêborînê tu xelas bibê. Bi rastî ew mirovê ku lêborînê nake, mirovekî timî xemgîn e, mirovekî timî êşek di jiyana wî de heye, mirovekî timî barê wî giran e, nikare bi bi hêsanî jiyana xwe bike, nikare bi hêsanî têkiliyê bi mirovan re bike. Her mirovekî ku bixwaze têkiliyê pê re bike, ew ê Bi bindestî, mirovekî bindest e, mirovekî destgirtî ye, nikarê têkiliyek azad bi mirovekî re girê bidê. Çima? Ji ber ku barî wî giran e, ji ber ku timî ew birîn ber çavê wî de ne. Ji ber ku ew fikir hîn azad nebûye. Mirov lêborînê li min dikin, mirov zilmîtiyê li min dikin, mirov êşekê dikin jiyana min de. Mirov tev wek hev in, mirov tev xerab in. Xweda dixwaze van hesta, vî fikrî Ji te re biguherînê. Xweda dixwaze tu bi fikrê wî jiyan bikî. Xweda dixwaze çawa ew li te bihurt tu jî li wan bibore. Tu jî li wan bibore. Da ku bar li ser te nemînê. Bi rastî Xweda te azad kir. Xudan Îsa Mesîh hat ser rûyê erdê, hat vê jiyanê, bû beden, ne tenê ji bo ku qelenê gunehê me efû bike. Ne tenê ji bo qelenê gunehê me bide li ser xaçê, lê ji bo ku hemû derfetê bide me ku em karîbin bi navgîniya wêna jiyanek pîroz û azad bi hev re û bi wî re em jiyan bikin. Ji ber ku ji me hez dike. Çawa ji te hez dike, ew ê ku birîn kir jiyana te de Xweda ji wî jî hez dike. Tu li gor daxwaziya Xwedan jiyan bike, lê bibûre, tê bihêlê ku ew jî fêr bibe, Xwedan nas bike, dema ku Xwedan nas bike û hezkirina Xwedan têkeve dilê wî de, ew ê jî li xeyrî xwe bibûre û daxwaziya Xwedan di jiyana xwe de bîne. Tê bibe sedema pîrozbahiyê di jiyana wî de. Tê bibe sedema pîrozbahiyê di jiyana gelek mirovan de. Xwedan dixwaze tu jiyana xwe Bê bar derbas bikî. Bar li ser te nemînî. Bi navê Îsa Mesîh yê jiyana me bi vî rengî bê. Bêje amîn. Xweda dixwaze te bi vî rengî jiyana xwe derbas bikî. Xweda dixwaze te bi hêsanî, tu fêr bibê tu bi hêsanî lê biborî. Tu bi hêsanî li mirovan biborî. Û dema Xwedan bixwaze, dema Xwedan werê û birînên te ji jiyana te derxînê, ji dilê te derxînê, derman bikê, wan negire. Wê gunehê negire, wê birînê negire, wê êşekê negire, wê zilmîtiyê negire. Bihêle Xwedan bi azadî wan birîna derman bike. Wan êşeka ji jiyana te derxînê da ku tu jiyana xwe bi serbestî, bi azadî, bi şabûn tu jiyana xwe derbas bikî. Emîn. Halîlûya. Em çavê xwe damirînin û em dua bikin. Ya Xudan bele navê te pîroz bê. Gelek spas ya Xudan te. Te Xudan te dixwazê derfetê bidê me. Da ku em karîbin li wan mirova biborin ya Xudan. Zilmîtiya ku li me kirin em li wa biborin. Lê Xudan berî wê derfetê bide me ku em karîbin ya Xudan birînan, êşekê, zilmîtiya Xudan, her xerabiyek, her barekî giran ji jiyana xwe em berdin ya Xudan. Em wan negirin. Em nehêlin ew birîn, ew zilmîtî, ew barê giran di jiyana me de bimînê. Derfetê bide me ya Xudan ku em ji dest xwe berdin. Derfetê bide me Xudan ku em wek zarokê te û em wek zarokê te jiyan bikin. Bi fikrê te em bifikirin. Bi çavê te em bibînin. Bi gotina te em jiyan bikin ya Xudan. Bi hezkirina te em têkiliyan ava bikin. Tu derfetê bide me hey Xudayê me. Halîlûya. Gelek spas ey Xudayê me ku îro te vê gotina xwe bi nameya xwe te em pîroz kirin. Berê Xudan gotina te ev nameya te bingeha jiyanê bê ji bo me. Berê Xudan bingehek pîroz bê ku em jiyana xwe li ser ava bikin. Berê Xudan nameya te timî di fikrê me de bê, gotina te timî di fikrê me de bê û em ji bîr nekin lê Xudan em gotina te di jiyana xwe de bi cî bînin. Ji ber ku ya Xudan gotina te ne tenê ji bo xwendinê ye ji me re. Lê Xudan ji bo pêkanînê ye, bikaranînê. Ku em gotina te di jiyana xwe de bi kar bînin. Gelek spas hey Xudayê min. Te em pîroz kirin îro bi gotina xwe. Xwişk û birayê min ya Xudan yek bi yek wan şefa bike. Derfetê bi dewaya Xudan ku karîbin li her mirovekî ku Birîn kiriye jiyana wa de li wan bibûrin bi navê Îsa Mesîh. Derfetê bide waye Xudan ku bi rastî karîbin barê xwe yî giran çekin ber xaça te û bê bar jiyan bikin. Bar li ser piye wan nemînê bi navê Îsa Mesîh. Birîn di jiyana wa de nemînê. Bi azadî jiyana xwe derbas bikin. Derfetê bide wan ya Xwedan ku bi hêsanî karîbin li mirovan bibûrin bi navê Îsa Mesîh. Gelek gelek spas ya Xwedan ku daxwaziya te ji bo me pîrozbahî ye, xweşî ye. Gelek spas ya Xwedan ku tu wê derfetê didê me ku em her xerabiyê û her talî û her hêrs û xezeb Em ji nav xwe rakin ya Xudan di nav me de nemînê. Di têkiliyên me de ya Xudan bi hev re nemînin bi navê Îsa Mesîh. Em bi aştiya te jiyana xwe bi hev re derbas bikin. Em bi xweşiya te jiyana xwe bi hev re derbas bikin û çawa tu li me bihurtî, em jî ya Xudan lêborînê li hev bikin bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas ey Xudan ku tu timî timî ya Xudan tu dengê me dibîsî, tu duayê me dibîsî. Û tu pêk tîne hê Xwedayê me. Bira navê te pîroz bê ji aniha heya dawiya dinyayê. Emîn.